fedayê Rêber Apo ne. Ciwan fedayê Rêber Apo ne. Şehîd jîn in, jiyan in, bê mirin in. Tecrîdkî giran ser serokatiya me tê pêkanîn. Eva nêzîkî 40 meh û zêdetir a serok di bin wê tecrîda giran de ye. Û em weke gelê Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî me vê çalakiyê da destpêkirin. Û wekî ciwanên Wargeha Mexmûr me xwe berpirsyar dît ku em di vê çalakiyê de cih bigirin. Dema em zarok her tim mamosteyê me ji me re digotin, Ger mirovekî bikare zimanê xwe biaxive, ew mirov xweyî nasname û xweyî hebûn e. Dema niha hêra dikim ê, ez hêra xwe dikim, ez hêra havilên xwe dikim, ez dibînim ku em hemî ji kurdî dihizirîn, kurdî diaxivîn û kurdî dinivîsênîn. Û em bi he gel serbilindîn. Bes ava bi saya kê hatiye? Di berdêla çi de pêk hatiye? Bê serok jiyan nabe. Bê.